Jibona agahiya xwe dorê de dîsa em ê biçin Başûrê Kurdistanê. Li wîra şikeftê dîrokiyê navdar hene, şikeftên şanîdar. Berê jî li wa de re gelek berhemên dîrokiyê aîdî mirova hatibû dîtin. Niha herî Dawît kolanên arkeolojîk de hin bermahiyên aîdî celebên mirovayê herî kevn hatin dîtin. Vana xuyayê ji bona nivîsandina dîroka mirovan wê hin tiştê nû derxîne ortê. Graham has dug in them in Italy, in North Africa, in Malta. Di lêkolînên herî nû yên li şikefta şanîdarê de derkete holê ku mirovên Neandertal xwarin amadekirine. Vê rewşê jî zanista arkeolojiyê û arkeologên cîhanê matmayê hişt. Profesörekî Brîtanî îspat kir ku Neandertaliyan ji bo xwarinên sorgirî amadekirine. Bahara îsal tîmekî zanîngeha Cambridgeya Brîtanyayê ku peymana wan li gel rêveberiya arkeolojiya soran heye, li şikefta şanîdar dest bi xebatên lêkolînê kirin. Tîm ji 13 arkeologan pêk dihat. Yek ji profesörê vê tîma Brîtanî lêkolînek taybet li ser xwarinên mirovên Neandertalan kir. Li gorî lêkolîn îspat dike ku mirovên Neandertal li şikefta şanîdar xwarin çêkirine, nan amadekirine ku ji nîsk, nok, maşik û kivarkan pêk dihat. Li gorî lêkolîna herî nû ya Profesör Chris Hunt ê li zanîngeha Liverpoolê kar dike û endamê tîma zanîngeha Cambridge'a Amerîkayê li şikefta şanîdar mirovên Neandertal nan amadekirine û xwarin çêkirine. Ev lêkolîna wî berova jiya lêkolîna berî wî ne. Li gorî lêkolînên beriya wî mirovên Neandertal goştê xav û rivekên demsalî dixwarin. Rêveberê arkeolojiya soran Abdulwahab Silêman têkildarî giringiya dîtina xwarina ji aliyê mirovên Neandertal ve hatine amadekirin wiha domand. Em dikarin şikefta şanêdar bikin yek ji baştirîn cihên ji bo kişandina geştiyaran, bi navnîşana ku jiyanê li vir dest pê kiriye û êdî navenda li hevkirinê ye. Berpirsa parastina berhemên arkeolojiyên soran Şilêr Ehmed li ser mijarê wiha axivî. Nêzî 1500 perçeyên berhemên arkeolojiyê me hene. Lê pirsgirêka nebûna müzexaneyê yan jî cihekî rakirina van perçeyan heye. Me parçeyên berhemên gelek girîng hene, lê metirsiya tunebûna wan heye. Ji ber ku müzexane yan jî cihekî bi awayek zanistî lê bînin tune.